Li ser şopa çanda qedîm deq an jî deqandin û cureyên din yên neqş û hunera laşî li tevahiya cîhanê ji bo gelek civak û civakan ve yek ji cureya xwe îfadekirina çandî ye. Ev çanda bê emsal ji ber serdestiya çanda hegemonyayê di xetereyê de ye. Dîroka kevneşopiya deqê li herêmên Rojhilata Navîn û Asyaya Bakur digihêje bi hezaran salan. Motîfên deqê bi şîrê dayika xwedî zaroka keç an jî ziravê xezalê ve û bi ariya êzingên şewitî re tevlîhev dibe û wek murekebê bi derziyan li ser laşê mirov tê nexşandin. Deq ji aliyê hilgirên wê gelê Mezopotamyayê ve bi hezaran salan wek neqşek qedîm di bedenan de jiya û heta roja îro bi dîrokê re têkoşiyaye. Pêşketina teknolojiyê û guherîna hewcedariyên mirovan ev kevneşopî jî bi windabûnê re rû bi rû hiştiye. Her çiqas bi gelek armancan ji aliyê mirovan ve hatibe bikaranîn jî herî zêde wek amûrekî nexşa xweşikbûnê di bedenên jin û mêran de û herî zêde jî di yên jinan de cih girtiye. Bi hatina dînê Îslamê re ji ber baweriya olî bikaranîna nexşên deqê di nav gel de kêm dibe û li şûna deqê êdî bi piranî Hina tê bikaranîn. Lê her çiqasî kêm bûbe jî ji aliyê hin kurdên misilman û kurdên êzîdî ve tê bikaranîn.